Grupen Çekdar yên ku bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê kontrol dikin, nêzî 150 cîdarên zeytûnan yên cotkarên Kurd li gundê Meydankê yê ser bi bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê ve birîn. Ji dema ku grupên Çekdar bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê kontrol kiriye, binpêkirin bi derheqê welatî û cotkarên Kurda berdewam e û nehatiye rawestandin.